Roj baş temaşevanên hêja di bernama cîhan de du hevalên min hene Ehmed Pelda rojnamevan, Mahîr Üzmez rojnamevan li stûdyoye. Mahîr merheba bi xêretî. Mahîr ev Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê civîna xwe li dar xist. Belê. Biryarê wan hene heqeten tiştek biryarekî berbiçav wisa xuyangî. Em gerek du tişt bi hevdu qut bikin a yekemîn biryar hatiye dayîn bi xwe. Biryar ji bo serbestberdina bi xwe serbestberdina biryarê 2014 de derheqê ew mafê hêviyê de Tamam. ahîn biryar da. Erka komîteya wezîra çi bû? Erka komîteya wezîra pêkanîna vî biryarê taqîbkirin bû û zext li ser Tirkiye çêkirin bû. 2014 vir ve dewleta Tirk xwe gav navêtiye û komîteya wezîran jî heya niha tiştek nekiriye. Par komîteya wezîran vî tişt girt 2021 aslında girtibû mijara xwe û 2024 da jî biryar da. Biryara wan çi bû? Mafê heqê hêviyê têxe nav qanûnên xwe girtiyên ku 25 sal şûn da eger ceza wan xelas bû meriv kane rewşa wan li ber çawa derbas bike. Vî alî de par salekî bêjin çawa bêjin salekî wexta bûn dewleta Tirk ew sal wexta wexta salekî vî meha îlonê de xelas bû. Meha îlonê de xelas bû Konseya Ewropayê Komîteya Wezîran li hev civiyan got ka Tirkiye hatiye kî ji hastê vana ber çawa derbas kirin. Vî kêlê de jî vî navberê de jî dewleta Tirk ji bo vî biryara AHİM'ê yek reşnivîşekî şandibû. Komîte reşnivîşê de dibêje ku mafê mirov yani heqê hêviyê qanûnê me de tune nin ama em ê hewl bidin. Navbera 2025 û 2029 de belkî em qanûnê xwe biguherînin, wisa giştî em guhertinek çêkin, dibe ku li wê derê eger yek serrastî çêbû em agahî bidin we. Yani dewleta Tirk Konseya Ewropa viya dibêje, dibêje kardeşim ew heq ez nas nakim, ez vî heqê jî nadim. Vî kêrê de lazim bû Konseya Ewropa biryarekî hinek tûj bikire, hinek hişk bikire. Ber ku ew biryarên Konseya Ewropa ne bi serê xwe ye, ne bi tiştekî siyasî ye gerek bibe. Çünkü hemû dewlet, 49 heb dewlet in li hevdu kom bûne, peymanekî îmza kirine, nav vî peymanê de jî dibêje ku her endamê me lazim e vî peymanê dewleta xwe de kar bîne, cih bîne. Dewleta Tirk viya cih jî nayne, La berê Konseya Ewropa hemberî dewleta Tirk jî gavekî din navête. Niha çi kirin? Salekî din jî wextan. Heya Hezîrana 2026 a wextan dewleta Tirk û dibêjin ku em hêvî dikin ku ew komîsyona ku parlamentoya nû ava bûye derheqê mafê hêviyê de jî gavekî bavêje. Berî hewayê yani meriv viya fêm dike Konseya Ewropa du alî de meriv kane şîrove bike. Şîrove yekemîn naxwaze bi dewleta Tirk re têkiliyê xwe ne siyasî xerab bike. Belku beriya Tirkiye eynî mijarê de Azerbaycan, Rusya û Yewnanistan jî ket rojeva Konseya Ewropayê heta vezîr komîteya vezîran. Li wê derê mesela hemberê Rusya gav avêtin, hemberê Yewnanistanê gav avêtin, hemberê Azerbaycanê gav avêtin. Heta li Azerbaycanê ew kesek ku vî mehkeme vekiribû hat berdan. Rusya ji endamtiyê derket bû, ji Konseya Ewropa derket. Berê ew li vê derê tiştekî navî biryarê de nêzîkbûna Konseya Ewropa de tiştekî siyasî heye. Yani tiştekî siyasî heye naxwaze têkiliyê xwe bi dewleta Tirk re xirab bike. Aliyê din şirove din jî meriv kane viya fêm bike çünkü li wê derê noqteyekî bal kişandine. Bal kişandina wan çi bû? Komîsyonek ku niha nav parlamentoya Tirkiyê de hatiye avakirin yani pêvajoyek niha li Tirkiyê dimeşe. Li wê derê bal kişandine dibêjin ku yani hêvî dikin ku ew pêvajoyê de vî mijar jî were çareserkirin. Yani ez karim viya bêjim Kurd û Kurmancî heval berdan bedan bi rastî Konseya Ewropa bi xwe Ewropa bi xwe nav tengasiyê daye ber wê hewê li hemberê dewleta Tirk biryarekî siyasî daye çünkü tu jî zanî niha pirsgirêkên Ewropa hîn cudatirin êrişên Rûsyayê pêşiya wan daye li wê derê dixwazin yek projeyekî nû ava bikin ji bo parastina Ewropayê nav vî projeyê de jî seyf danîne bekem Kediyên din de jî hinek ser viya jî bisekinin biaxivin. Çünkü ew proje seyf hem tekiliya Tirkiye û Rusya, tekiliya Tirkiye û İsrail, tekiliya Tirkiye û Amerîka de jî mijarekî navendî ye. Berî away ez bawer im Konseya Ewropa nexwest tekiliyên xwe yên siyasî yan jî ew hecet dayîna dewleta Tirk xirab bike. Ez wisa fêm kir. Ahmed Pelda hatiye. Silav Ahmed Pelda merheba bi xêretî. Ehmed Pelda niha çawa diçe peymana ewlekariyê di navbera Îsraîl û Sûriyê de wê encam bide? Gavê bi rastî ev peymanan yekser encamê nadin. Yanî avaya hinekî wek qayişkêşan e, reqabeteke gavekî em bêjin peyderpey gavekî bavêjin wê ya bide qebûlkirin û pişta gaveke din bide bavêje û wê ya bide qebûlkirin. Niha ya ya Îsraîlê hinekî ew e. Mesela vê gavê heyanî niha mesela Golanê di dema rejima Esed de dihate axaftin, dihate axaftin niqaş li ser çêdibûn. Niha wê êdî rojevê ketiye weke wê em bê êdî êdî erdê Îsraîlê yê meşrûyê yê revayê bi vî avayî tê qebûlkirin. Ji ber ku Îsraîl piştî wê ya niha hin herêmê dinê dest xistin. Herêma Kuneytra, herêma em bêjin derayê wana dest xistin. Îja daha dixwaze vê derê hin îmtiyaza dest bixe. Piştî van îmtiyaza dest bixe ev rejim qebûl bike ê piştî wê derê bi cî bibe wexteke din ê hin îmtiyazê din bixwaze. Yani vê gavê dixwazin di vê çarçoveyê de pêvajoyê bimeşînin. Yekser nikarin hemû bidin qebûlkirin ji ber ku hem raya cîhanê vê gavê berteka nîşan de hem jî gele enî em bêjin Îsraîl şer dike. Yek jî em bêjin gavek te tiştek rewa nîşan nedebe hem dijminahiya hêza pêş xwe xurt dikî hem jî hem jî em bêjin dibî dagirker. Ji evana niha pey der pey mesela niha herêm herêma ku Îsraîl girtiye bin destê xwe sê xet in. Yek berê em bêjin herêmê berê bûn wek ku em bêjin çiyayê Golan wana em bêjin ewana êdî qebûl bûn. Yani kesek wana naxe niqaş. Ew ya bo erdê Îsraîlê. Pişt re em bêjin hin herêmê herêmê din ê duyemîn dest xistin. Vê gavê dixwaze wana bide qebûlkirin. Lê aliyê dinê jî herêmeke sêyemîn heye hêla dibêje mesela herêma ew ê dera wana û dixwaze wê derê jî silahê xwe çekî û silahê xwe bikişîne. Dîsa herêma em bêjin Durziyan di navbera Îsraîl Durziyan de xeta çûn hatinê bê vekirin. Ewlehiya vê ya dixwaze ji bo vê garantiyan dixwaze. Piştî wextekî ê bêje mesela garantiyê vê ya nehatine cî rejimê neaniye cî ji ber wê ê leşkerê xwe bi cih bike. Belkî belkî bi alîkariya ew ê jî dibe ya bi alîkariya hêzên Suveyda wê derê jî em bêjin dikarin ew bikin wê derê ewlehiyekê çêbikin piştî wextekî ev yek bi awayekî fiîlî êdî di navbera Suveyda û ew ê de rejima rêveberiya Îsraîlê de hin peyman çêbibin yê ve mecbûr bikin bidin pêşiya rejima Sûriyê jî hinekî evana yani pêvajoyeke Tenê ne ev gelek meseleyê Sûriyê gavek em binirxînin gav bi gav hin tişt diçin. Tenê peymanek çêbiye û her tişt qediyaye wisa gerek em nenirxînin. Gelek spas. Mahir? Bixwe Ahmet Pelda got yani bi rastî stratejiya ez bawerim herî giring ê İsrail dixwaze başûrê Sûriyê bi temamî bi rengekî ya bi fîzîkî yan jî bi kontrolî bigire bin etkiya xwe. Armancekî wê heye ew hem ji bo koridora Dawûtî pêwîst e hem ji bo bêjin çi dibêjin ber bi Behra Spî li wan derê jî dixwaze bigire bin kontrolê xwe çünkü stratejiyekî mezin e. Stratejiya wî çi bû ew şer ji bo çi dest pê kir hew xeta korîdorê tê li wê derê derbas dibe işte ji Gazayê derbas dibe Derdora wî de naxwaze nakokekî yani tehlûkekî hebe. Şara jî belkî niha ne talûke fakat pêşeroj de dibe belkî sîstema şara ku li wê derê ava bike dibe talûke. Yani ew lêxistina Dohayê jî bi vî re girêdayî ye. Ez ji te re bêjim çünkü Qatar jî li Sûriye zêde rehet nasekine. Yani ne bi tenê Hemas bû ew lêxistin. Mesajeke gor dîtina min Siyaseta Qatarê ku niha li Sûriye dide meşandin ji bo wî jî mesajekî bû. Berê wê yani gav bi gav bavêjin armanca wan heya dawiya vî salê sê xala da yani sê peymanên wisa taybet çêkin. Yani hinek zor jî tê yani ser şara jî Amerîka zor de dixwaze ew peymana ewlekariyê were çêkirin. Mecbûr e yani ez wisa texmîn dikim ku pêşeroja şara mecbûr e gerek ew peymana dawiya heya vî salî werin çêkirin. Mesela ez dixwazim vê tiştekî lê zêde bikim. Mahir baş hemî ziman meseleya Qatarê jî pêva girêdayî. Niha yani xetek dane pêşiya xwe. Xet ev çi bû aliyekî em bêjin ya şiya dane şikenandin. Hizbullah Lübnanê, Îranê em bêjin Esad evaya çû niha dora Hamasê ye. û ya dawîn jî xeta dawîn jî bi rastî Qatar bû. Qatar di kendavê de welatekî cuda em bêjin siyasetek dimeşand. Em têkiliyê wê Îranê xurt bûn. Destek bi destekî Îran diparast. Destekî din em bêjin Tirkiyê re têkiliyê wê xurt in. Baregeha Tirkiyê wê derê gorî Tirkiyê dimeşîne. Dîsa di siyaseta Sûriyê de jî xwe serê xwe em bêjin dîsa tevdigeriya. Mesela Efrînê wana xanî çêkirin, dixwastin Filistîniya hinekî wê derê bicih bikin yan jî em bêjin rêveberiya xwe hinekî wê derê xurt bikin. Ew Tirkiye di ahengekê de bûn. Niha vî destî jî dişkênin. Yani tiştê ku vê rojhilat her wext Qatar dîsa bi Erebistana Siûdî re jî krîzek jiya. Vê gavê ev hêzên ku Îran, Qatar, Tirkiye yani hêzên herêmî hêza vana sînor dikin û ya din jî wek hêzê global jî em bêjin Çîn û Rûsya heye di vê xetê de. Ewana jî tên tengezarkirin yani heyanî ev xet bê tesîr bibe Ya ku em bêjin Mahîr anî ziman ew Behra Spî, rêyên stratejîk, hegemoniya herêmî, pergala herêmî ya nû nayê rûniştandin. Ji ber wê mesela Qatarê bi zanetî wê derê em bêjin Amerîka jî heye, hêzê wê hene. Lê ê Tirkiye jî henin. Ew mesaj ji bo Tirkiye bû gereka Tirkiye wê derê derkeve. Yani zû û dereng û Qetar jî êdî beşdarî pêvajoya welatê Kendavê be wek Erebistana Sûrî na Erebistana Sûrî her çiqasî fiîlî neyê xuyanê jî yani hêla peymanan hêla siyasetê neyê bi awayekî fiîlî bi Îsraîlê re tev digere. Kuveyt jî wisa ye, Yekitiya Ereban jî wisa ye û heyanî Hindistanê ev ya xetek e. Heyanî ev xet ser bikeve ê bi vî awayî bimeşe. Heyanî radeyekî Misir jî di navê de ye. Misir her çiqasî muhalîf pêkavê tê xuyanê Misir vêya ditirse. Dibêje bila Hamas yan jî em bêjin Filistînî neyêne herêma min. Bila diçin bila biçin. Bo wê hinekî tengezerciya dike ew e. Heta yani tekiliya Mısır û İsrail jî gelek aliya borî jî gelek xurt in. Mesela na petrol û gazê ku Rojhilatê Behra Spî derdixin li ser Misirê niha dixwazin yani riyekî jî ser Misirê dixwazin derbasî Ewropa bikin. Berî awe yani Misir Ahmet Perda canê ziman Misir bi rastî yani ew ne pirsgirêk e ji bo İsrail. Mayir Amerîka pir naxwaze daxilî nava meselê bibe yan jî xwe wisa nîşan bide. Mesela dinya alem zane ku Amerîka di wê operasyonê de hebû. Di êrişa mesela ser Qeterê de. Ama Amerîka şiklekî înkar dike. Dibe em tê de tune bûn. Hatta dibe me xwest em pêşî lê bigirin çênebû. Niha eynî tiştî ji bo Tirkiyê jî dibêje Amerîka. Pir naxwaze tevlî meseleyên Îsraîl û Tirkiyê, Îsraîl û Qeterê bibe. Yani Tayyip Erdogan 25 mehê lewê ne li Amerîkayê. Erê wisa tê gotin. Erê civîna yek ne ne ew biçe. Civîna yekitiya netewan heye, li wê derê ew biçin, li wê derê li hevdu bicivîn. Yani randewî jî girt bi xwe beriya randewî pir ez bihojim ruşvet. Yani ji xwe Tayyip Erdogan diçû wê derê. Erê yani wê derê ew bi hevdîtin ew çêkin. Beriya wê bi xwe yani niha çi ye? Te pêş Selemîn gor dîtina min. Yani vana bê erêkirina Amerîka çênabe. Yani çünkü xwedî proje İngiltere û Amerîka nin. Yani bercewendî wan heremî henin, bercewendî wan giştî henin, bercewendî wan lokalî henin. Berê hewayî mesela Qatar ji bo Amerîka usekî ew kendavê de usekî pir pir girîng e. Naxwaze direkt Qatar bigire hemberê xwe jî lê ew jî heye. Berê hewayî alîkî de em bêjin çi dibêjin alîkî de silah nîşan da, alîkî de gul nîşan da. Ew siyasetekî yani metodekî gerek çi dibêjin normal e karê karê derva de. Berê hewayî Xwediyê proje nin yani hem Amerîka û hem Brîtanya taybetî Brîtanya bi Amerîka re projeyê wan giştî ye projeyekî mezin e projeyekî li hember îtîfaqa Çîn û Rûsyayê bi xwe çend sal berê vana îlan kirin stratejîk ku dijminên NATOyê işte Çîn e. Çi ye dijminatiya wan çi ye? Dijminatiya wan aborî ye yani em bêjin menfaetê wan aborî ne. Berê wê hewayê vana bê erêkirina Amerîka nabe. Çünkü hemû em bêjin alî ewlekariyê de parastina İsraîlê bigire yani zêdetir ew alavê wan hemû ji Amerîkayê tê yani. Serê İsraîlê ciyekî dikeve tengavê Amerîka direkt eskerê xwe jî dişîne me dît yani par mesela çeheb gemiyê wan hatibûn Behra Spî. Berê wan bê erêkirina wan nabe. Rast e Erdogan ew ê biçe beriya çûyînê jî dixwazin ha siyaseta Erdoganê çi ye? Siyaseta Erdogan bi rastî Erdogan teng bûye. Na em behsa Rojhilata Navîn û avakirina hegemonyekî nû dikin. Avakirina hegemonya nû de ew destkeftiyên dewleta Tirk ew ji dest wê biçin. Mesela Kıbrıs ew ê vî rengî ew ê nemîne. Yan jî em bêjin. Aliyê din de işte Kafkasya bi xwe me dît çawa bû. Ji Tirkiye avêtin li wê derê Trump ket direkt înisiyatîfa xwe li wê derê kar anîn. Dîsa destkeftiyên wî Sûriyê vî rengê wî nemînin. Çünkü destkeftiyên dewleta Tirkiye li Sûriyê, li Qibrisê, li Behra Spî de eger vî rengî bimînin hemberê vî projeyê. Çünkü dewleta Tirk jî dixwaze hegemonya xwe ew destkeftiyên xwe ku heya niha dest xistiye dixwaze biparêze heta firehtir bike. Çünkü demek tiştekî nû ava be şans û derfet ji xwe re herhalde digere şans û derfet çêdibin. Ber wê heway ev beriya hevdîtinê tiştekî ecêb hebû. Erdogan çû Şengay. Civîna Şengay tevlî bû bi Çîn û Rûsya re fotoğrafekî dat. Dawî di roj berê Bahçelî daxuyaniyekî da got Rûsya û nizanim Çîn û îttifaqa Tirkiye Rûsya û Çîn kir. Vana siyaseta Tirkiye a klasîk in. Çend salên ew taybetî 10 salên dawî de dewleta Tirk ew jeopolitika xwe jê ku ew dimîne nav xarîta de dixwaze hertim li hemberê dijminên xwe yan jî hemberên quwetê din hertim kar bîne. Yani herkes zane ke dewleta Tirk îro vî saetê şûnda nikare hêdî bi Çîn û Rûsya re kar bike la belê tehdît her tim ew dixwaze tehdît bike. Ji bo çi tehdît bike? Ew bêje Amerîka re, Amerîka yani ez proje te erê dikim ama ji bo erêkirina vî proje te tu gerek menfaetê min bigirî ber çavê xwe. Eger tu menfaetê min negirî ber çavê xwe ha ez ê herim aliyê din. Viya tenê gef in. Ez wisa texmîn dikim. Va tenê blöf yani. Blöf, blöf dikin. Beriya hewayê Ew ê biçe pekê Amerîka ji Tirkiye çi dixwaze? Ew jî mesela Amerîka ji bo xatirê çavê Tirka vana gazî nekirine. Tu zanî ew nav siyaseta dinyayê de siyaset bingehiya wî aborî ye. Bi rastî aborî li vê derê rolekî gerek gerek girîng dilîze. Amerîka dewletekî çawa ye? Alî uçaxan de mesela Boeing, sîstema Boeingê destê Amerîka de ye. Bazarekî cidî jî dewleta Tirk e. Amerîka dixwaze uçaxên Boeingê ji Tirkiye re bifiroşe û revîzyonkirina F-16 bigire. Ama Tirkiye çi dixwaze ji Amerîka? Tirkiye dibêje ku ez herim têkiliyê xwe yani ji Amerîka silah bigirim, uçax bigirim, aliyê aborî de çavê Amerîka têr bikim, le belê Siyaseta xwe ya heremî ku niha li Rojhilata Navîn de didin meşandin misoger bikim. Siyaseta wan çi ye? Înkarkirina Kurda ye. Ne wisa. Taybetî li Sûriye naxwaze gelê Kurd li wê derê xwedî mafê xwe be yan jî xwedî biryar be. Dîsa li Qibrisê dixwaze ew sîstema ku dewleta Tirk diparêze çareseriya du dewletî. Viya nayê qebûlkirin alî Rojavayê dinyayê de, alî Îsraîl de nayê qebûlkirin, alî Yunanistanê de nayê qebûlkirin. Berî awayî ew bazariyê bikin sankî yani ji bo dewleta Tirk niha wisa nîşan didin gavekî pir pir baş e. Çünkü ew hevdîtin hat qebûlkirin, Trump wan dawet kir. La belê li ser masê çi li benda Tirkiye bimîne hîn jî ne zelal e dibe ku Tirkiye vî hevdîtina de jî bi zarar derkeve. Îhtîmalekî din jî heye, ez ji Ehmedê Pelda pirsim, dibe ku Donald Trump di wê hevdîtinê de zorê bide ser Tayyîp Erdogan ji bo tevlî pêvajoyê aştiya Rojhilata Navîn bibe û şer neke bi Kurdan re? Bi rastî Tirkiye gereka pêşiyan vê bidin ber çava siyaseteke çawa dimeşîne. Tirkiye di siyaseta navnetewî de ye, meseleyek îro ne, em bêjin dîrokî ye. Eger pozê wê xurt nîbin, kartê wê xurt nîbin li ser masê, wê wextê dîplomasiyeke veşarî dimeşîne. Piranî kîjan aktorî re ê muhatap bibe, ji bo şexsê wî, berjewendiyê wî em bêjin dikeve têkiliyê. Mesela di dema Çînê re Tirk û Çîn têkiliyê wan hebûn, wê wextê zêdetir em bêjin jin dişandin ewê re yanî qirarê Çînê re rêberê Çînê re baweyekî ewana îqna dikirin. Hema hema eynî lîstika hê jî berdewam dike. Lê Cumhuriyeta Tirkiye ya nû jî tiştekî din dîsa lê zêde kir. Ew jî mesele ew ye bertîldayînê. Mesela kesekî eger nikarin hêra dîplomasî ser masê îkna bikin, berî wî ya ji bo şexsê wî ya hin îltîmasa didin, yan îhaleyekî didin, yan pereyan didin, êdî gorî lêkolîn dikin derbarê wî kesî de çi hebe wê ya dikin. Niha çend roj berî vê ya bi awayekî skandal çapemeniya cîhanê de jî cih girt, kurê Trump û Erdogan li Îstenbolê hevdîtinek pêk anîn. Ev hevdîtina bi wê newê hevdîtineke şexsî ye. Beramberî hin berjewendiya, berjewendiyê takekesî hin tişt hev kirine û li ser masê jî bo dest xwe xurt bikin. Dîsa ser masê bo destê xwe xurt bike Tirkiye, hêla hêla navnetewî jî dîsa karta xwe bazirganî bi kar bînin. Vê gavê rewşa aboriya Tirkiye her çiqas ne baş be jî ji bo Boeing mesela çêkirina Boeing bo Türk Hava Yolları em bêjin gereke ew jî modernize bibe. Qala ser xewî zêdetir dikin vana bikirin. Ya duyemî jî dîsa wek me ziman mesela ew ê F-16 çêkirina xwe ya heke mimkun be belkî F-35 jî Tirkiye bixwaze. Tirkiye çima destê xwe vê derê fireh dike vana pêşkêş dike? Dixwaze bi awayekî hêla aborî ya him şexsî him jî ya şirketan ya dewletê pêşkêş tişte pêşkêşî Amerîkayê bike. Beramber jî wê hin tavîzên tavîzên siyasî dest bixin. Gava kem Tirkiye dinêrin yani bi taybetî jî Erdogan du problemê Erdogan hene. Du hew jî her du jî bingehînin. Yek Erdogan dewam bike. Yani mesela bo da.